بيان استنكار نحن الإعلاميين السنجاريين نعلن عن استنكارنا الشديد وإدانتنا البالغة لاستهداف الذي تعرضت له سيارة إعلام تحمل طاقم فضائية جرا تي في في قضاء سنجار. إن هذا العمل يمثل انتهاكا صارخا لكل القيم الإنسانية والأخلاقية ويستهدف لحرية الإعلام ويهدد سلامة الإعلاميين الذين يؤدون واجبهم المهني في نقل الحقيقة إلى الناس. نحن نؤكد على ضرورة احترام وحماية الصحفيين والإعلاميين أثناء أداء مهامهم وندعو الجهات المعنية إلى اتخاذ كافة الإجراءات اللازمة لضمان سلامتهم، كما ندعو إلى إجراء تحقيق عاجل وشفاف في هذا الحادث وتقديم الجناة إلى العدالة لينالوا جزاءهم العادل. إن الاعتداء على الإعلاميين هو اعتداء على حرية التعبير وحق الناس في الحصول على المعلومات. نؤكد على وقوفنا جميعا ضد كل أشكال العنف والإرهاب الذي يستهدف الإعلاميين ونعمل معا لتعزيز حرية الصحافة وحماية الإعلاميين في جميع أنحاء العالم، الإعلاميين والمؤسسات الإعلامية في قضاء سنجار. شكرا. سلمان بشارم یەک ژ ئەعزایێد موسسا KCM em îro li Şingal hadir bûne ji ber me beyanek da ji ber ka doh jî dewleta Tirk teyarê xwe rakirin ser Miraslê Çira TV û qesifandin lê em dibînin wan mixawifa kira hem dilê xelkê de hem dilê Miraslîna de ka bibê rêgiriyek ev xelk xweş elam dûr bidêtê. Dewleta Tirk eva çend hêriş kirine ser xelkê mintaqê û mintaqê jî em dibînin qewanînê dolî ji kênandin ka ev tişt têde refetkirin ka ser Mirasla ev qesif çê bibê. Karwanekî hat bibêjin karwanekî xelkê me vegeriya Şingalê em tên ba wan em Mirasl weka em rîsala wan diwecihînin lê ew jî rîsaleke ji me re diwecihînin ka qesfê tîne ser me nehêlin em rîsala xwe xelkekî bigihîne cihekî. Ez vê ev tişt ser wan bête qutkirin mixawifka gelek ya mezin e. Heke ev tişt mistemir bû ser Mirasla wan ez dibînim wê hêdî hêdî elamê Şingal de hemû xweş sehafê dûr kin. Zanî bûyera ku doh çêbûye ser rojnamevanên Şingalê taybet rojnamevanên me yên kanala Çira TV êrîşek bû ku hate kirin dixwazin yanî rastiya ku rêya wî kanalê tête belavekirin wê rastiyê binbir bikin. Hin ku dewleta Tirk beriya niha êrîşî ser saziyê me yê eskerî û hêzê me yê eskerî dikir lê vê yekê têr nebû doh êrîşê dixwe birine ser rojnamevanên me yê kanala Çira TV jî. Em wekû ragihandinkarê Şingalê wek rojnamevanên Şingalê vê êrîşê îdane dikin. Dixwazin ku welew mixabin ku bînin mafê rojnamevana Şingalê û li Iraqê bi giştî nîne lê em rojnamevanên Şingal îro di vê derê kom bûne bi her awayekî her êrîşeke bête ser rojnamevanekî ji aliyên hêzên ewlehî ve be ew aliyê wan hêzên ku li minteqê de be ew her hêzek bê ku êrîşî ser rojnamevanê bike wê me li hemberî xwe bîne em ê li hemberî wî bisekin em hîç rengî qebûl nakin. Ewa ku çêbûyî ku sê endamên me yên ragihandinê doh birîndar bûyîn rastî bûyereke ku li bin vê dinyaya pêşketî de wiha êrîşî ser rojnamevanê me bikin ev tiştekî mixabin cê daxê ye ku bibînin hêzên Iraqê li vê derê hin hêzên ewlehiyên vê derê bêdeng in ku ewa ku Tirkiya dike. Rojnamevanên ên sivîl vê derê rastî burdumana Tirkiya bên binpêkariya serweritiya yasaya Iraqê ye. Yanî sinûrên Iraqê dibezîne û tê li vê derê êrîşî ser rojnamevanên sivîl dike. Bêguman ev tişt nayête qebûlkirin û her rojnamevanekî li Şingalê rastî van pêşerkariya bê, helbet em ê derkevin û em ê dengê nerazîbûna dijî vê yekê bin. Mixabin em bînin ferqa dor heke her careke behsa Şingal bête kirin, Şingal wekû beşeke ji Kurdistanê tête hejmarkirin ba aliyên siyasî lê mixabin wekî em bînin rojnamevanên Şingal rastî pêşelkariya tên. Sindîka Rojnamevana li Kurdistanê hin tayên Duhok, Mûsil, Silêmanî jî aliyên Iraqê jî ser vê yekê bêdeng in. Her senterê metro jî bêdeng e. Yanî ta ji duhî ta niha me neyte ku senterê metro beyanê diranî. Lê wextê yek rojnamevan li Bêjin Başûrê Kurdistanê rastî pêşalkariya bê yekser senterê metro wê êrîşê îdane dike lê em bînin ber çavê hemû cîhanê sê rojnamevanên me yê digihên ji dixwedanşiyan ku dixwestin bûyerên ku bi serê Êzdiyan hatîn ew fermana bi serê Êzdiyan hatîn bigehîne cîhanê lê rastî êrîşa hatin heta niha senterê metro sindîka rojnamevanên Iraqê sindîka rojnamevanên Herêma Kurdistanê hemberî vê bêdeng û mixabinî jî ta niha sindîka rojnamevana Şingalê jî nîne ku îdanê a van êrîşê wisa bike. Em dixwazin ku rojnamevanên Şingalê jî yanî yek rêz û yek helwîst li dijî her êrîşeke ku bête ser rojnamevanên Şingalê bisekin û ti caran qebûl nekin ku rojnamevan û. Azadiya raderbirînê li vê navçeyê bihête binpêkirin.